Baş xwişk û birayên hêja li ser sefha Qehreman Êzîdî li YouTube em ê bi kurtasî li ser hêza Pêşmergê Şingal ev hêza Kertonî yan jî ev hêza Eloka em ê bi kurtasî biştarin. Got niha çûne xwazin Şingalê biparêzin yan Şingalê azad bikin. Û ne Şingalê ji kî azad bikin? Heku ne Şingalê ji Heşdi Şebî azad bikin. Me ne qûna we tenê dît, me qûna ê mezinê ji we meztir me dît, di xîlala çar saeta de di çilo dev ji Kerkûkê berdan. Û nê bi çi rengî û bi çi wecihî û nê bi ser navê pêşmerga û nê herin dîsa Şingalê biparêzin. Gelo çilo bahweriya Şingaliyê şerîf, Şingaliyê dilşewat, Şingaliyê bi namûs ê li we werê ku ûnê karibin Şingalê biparêzin. We Şingal berî fermanê we Şingal kiribû meyxana. Piştî fermanê we Şingal heşe nizanim kir çi. We mala Şingaliya li heft topada we xera kir. We hişt ku şeref û keramet û namûsa Şingaliya li eswaqin nexasa bê firotin. Vê cih dixwazim ji van Êzîdiya re bêjim ev bênamûsê nizanim ji kujan bavîna, ev ê ku dibê em hêza Pêşmergê Şingal in, heşey Pêşmergê camêrê qenc, dûrî pêşmergê qenc dilşewatê welatê xwe, ez nabê heme pêşmerga, lê ez behsa vê hêza gewa dikim. Û nê herin şerê ya beşê bikin û nê şerê keç û xortê şingaliya ê bi şeref û namûs bikin, ji ber ku ûn wilqasî bênamûs bûne û nema karin însanê bi namûs di nav xwe de qebûl bikin. Yekî go qend jî bê, go ji we bê û nê bi gaza kîmyawî lê bireşîn û nê wan jî tune bikin. Lê belê ev ê ji we re û ji serokê we re û ê go ev telîm dane ber we ji wî re ê jê re bibê xewn go ye beşê ji Şingalê derkeve yan ye beşê tune bibê. Ye beşê bi navê pkk ranebin hênceta dernexin nebê pkk ya. Ye beşê keç û xortê Şingaliyan a. Ye beşê şervanê çiyayê Şingalê ne ji dê û bav Şingalî ne. Heger xiramik ji xirama, xiramik ji xîreta serê şervanê pkk ku di wan simbêlê we de hebûwa, bi rastî simbêlê we ne ê zilaman e. Heger ê zilama bûna, we yê xîret bikişanda û nê bi şeref û namûs bûna, we yê rêya rastiyê bimeşanda. Lê ku rast e xiramik xîreta şervanê pkk di serê we de hebûwa, we ev bênamûsî û ev bêxîretî qebûl nakir. Bijî şervanê ya beşê, ya beşê bi ser kevê, ku ne ya beşê Şingalê biparêzê, ber ti tirrek û virrek ne û nebê em ê Şingalê biparêzin. Ji hêza pêşmergeyê Şingalê bigira heta girgirek û mirgirekê tirroker heşa ew ê zikmezinî qûnpihen, ew ê ku tîcaret li ser şeref û namûsa Şingalê dikirin û gelek jê ku qoratê simbêla li ser wan in, ku tîcaret li ser şeref û namûsa Şingalê kirin, karin Şingalê û çiyayê Şingalê tir de bedhekûskî bifiroşin. Lê însanê bi şeref û namûs di nav Şingaliya de hene, keç û xortê Yebeşê û gelek keç û xortê xîretkêş, gelek keç û xortê bi îman, îmana wan bi tawusî melek qewîn, Însanê xayîn û xwefiroş û însanê li berjewendiyê şexsî digerê û însanê qewadiyê li ser axa xwe bikê û li ser şeref û kerameta miletê xwe bikê ew ti cara rêya wan di wî çiyayî de namînê. Silav û rêz ji bo na ya beşê û her bijî ya beşê û ya beşê bi ser kevê û bijî şervanê ya beşê, şervanê ya beşê heta niha ê xwe ragirin, heta niha ku gav nedana paş, heta niha ku şeref û namûsa axa Şingalê diparêzin ew devera di bin seytera wan de. Silav û rêz.